Li vê şextê ev jî ber serê wan e. Her vê li vê dera rast dikin. Ha ber nîve darê de. Gorê kom cê şehîdên me di fermanê. Em şehîda bîr tînin, bejna xwe li ber de tewînin, sersaxê ji malbatê di wan re dixwazin. Em yanî vê qirkirina li ser jina bi rastî jî ev ne ne hillek e. Jin xwe dişewitînê, xwe dikujê, jina dikujin bi rastî jî ev ne hillek e. Îro Şingal de 1000 ew heye heke bixwazin Êzîdîtaya me tune bikin, me tune bikin. Em tune nabin. Bilanekê de bêne ji van gorê dikom ev bersiva here mêstire li vir de însan bibînê çawa yanî em çawa hatîne qirkirin, çawa em em hatîne tunekirin. Em bang li miletê xwe dikin, bang li her însanekî însanetî li bal hebe, em bang lê dikin, em dibêjin bes bila leyîstokê dijmina li ser we bibin. Bes bila hûn çine leyîstoka, bes alemeke bi êzîdîtaya me bileyîzê, bi me bileyîzê me tune bika. Ramne ser xwe ê dîtirê bêxîretiyê qebûl mekin, ê dîtirê neheqiyê qebûl mekin. Heta kengê em ê bitirsin, em ê ji çi bitirsin? Tiştek nemaye heke bi serê me êzîdiya nehatiye kirin. Yanî ev tiflê zarwa li kî dînî tête bihurandin, tiflê zarwa bêne serjîkirin, bêne qetilkirin. Yanî axîne piçûk çî xwe kiribû? Yanî li vir de bi rastî jî em dixwazin miletê me zanibê û belkî ve çend sala jî biryar dabûn, ew biryar bi rêk û pêk bête kirin, ew biryar bête rast û dirist kirin, êdî tirê em ê rê li kuştina jina bigirin, em ê rê li tecawizkirinê bigirin, em ê rê li neheqiyê û li fermana bigirin. Em neheqiyê qebûl nakin. Em careke dîtirê em nahêlin ti însan bi êzîdîtaya me bileyîzin û em dîsa dubare dibêjin em sersaxê ji malbatê di van şehîda re dixwazin û em şehîda bîr tînin, em soz didine wan şehîda heta ruhê li ber bedena me ya, em li pî xwestek û minêkê şehîdê xwe bin binê xwesteka şehîdên me çi bû, em wê xwestekê jî rê bi rêk û pêk bikin. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Weka dayikê Şingalê em jî hatin serê gorê komî. Em destxweşiyê li van dayika hemû dikin. Weka iş aliyê tajê ve hatina serê gorê komî. Em weka miletê Êzidî ticarî şehîdê dixwe ji bîr nakin. Em sersaxiyê ji malbatê van şehîda re dixwazin û hemû tevahî şehîda, şehîdê fermanê, şehîdê heka ji dûr û nêzîk ruhê xwe, canê xwe li ber xelkê Şingal dayê, ber miletê Şingal dayê, em sersaxiyê ji malbatê wan re dixwazin. Em bijin hezar rehma Xwedê li wan şehîda bê, Xwedê cê wan bike bihuşt. Îro em li vê derê hadir bûn. Weka etajê em hatin serdana şehîdê xwe bikin, em gula ser gorê de şehîdê xwe daynin. Weka tiştekî pîroza ji me dayikê Şingal tê xwestin em vî karî ve rabin. Tiştekî xweş e em vî karî ve rabin. Em destxweşiyê li dayikê xwe hemû dikin wê dika zehmet kêşayî hatîn pî re. Rastî weka ev dayikê dike xwe dikujin, ev keçê dike xwe dikujin, ev ne hileka gehne hilekê bes xwe bikujin û çûn. Banga me ji hemû dayika heye, ji hemû keça heye. Heka mişkileka wan hebe em karin xwe bigihîne wan, em karin mişkila wan hil bikin û yanî ev ne hileke xwe bikujin ew ê çûn weke li ber çavê dijmin çawa keç û jin xwe dikujin em karin çi tiştî bikin û jin hêza jinê heye, îrada jinê heye, ev çi karî verabê, çi karî bi rêk û pêk bike weke ji me re serbilindaye. Bi rastî tiştekî pîroz e me çin ji vir heta bi kêrê me bi dayikê ve mijûl bibin ew tiştekî xweş e li ba me û banga min ji hemû dayik û jina re heye yanî vî karî ve rabin bila keç û jin bes xwe bikujin yanî ne hila wan e nagihine hilekê. Zeynep.